Dema we bi xêr be temaşevan hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. 10 sal di ser wefata Mehmûd Baksî re derbas bû û em îro li gel du hevalê wî yê nêzîk em dixwazin wî bi bîranînên xwe û bi bîranînên wan bi bîr bînin. Belê, Şivan Perwer û Kak Kendal Nezan, hûn bi xêr hatin. Spas, nav xêrê de be. Kak Şivan, em pêşî ji te dest pê bikin. Ji ber ku yê ku herî baş Mehmûd nas dike, belkî ji birayê wî, ji xwişkê wî, ji dê û bavî bêtir te pê re hevaltî kiriye. Te Mehmûd Baksî çawa nas kir û te çawa dizît, bi te çawa bû, hevalekî çawa bû? Mehmûd însanekî gelek hêsan, gelek zor, gelek şîrîn, gelek tal, modern, klasîk, carna axa bû, carna beg bû, carna şêx bû, carna proleter bû, her reng bû yanî Mehmûd. Ez wî rengî heta vê gavê li kesekî jî bi rastî nabînim. Gava li nav cimaetekê rûnişta, cimaet ji kenar teqand. Gava biqehiriya, qehra xwe rê her kesî dida. Protesto bikira, dikanîbû ew tişt bişkiyanda. Dewleta re bixwesta têkilî wê daniya. Yanî Mehmûd hezametek mezin ku bi rastî kêm Ew ew şexs vê gavê nava miletê Kurd de heye. Şexsiyetek wir were bû ji wê rengîniyê şûn de ez jî bi tenê mam. Min ew rengînî li derek din nedît mixabin û mirina wî ji her kesî bêtir pir min êşand, pir li ser min tesîr kir. Heta gava rehmetî bû ez nikanibû biçiyama ser wî. Weke min tehemûl nedikir, min nikan rakira. Baş e, berî ku em derbasî bîranê we yê bi hev re bin, Kak Kendal te çawa ew nas kir? Ez bawer dikim cara pêşîn ez wextek çûbûm Kurdistanê, belkî sala 74 a bû, li wê derê bavakî Kurd me hevûdin dît. Û piştî wî tedê hat li Swêdê bicî bû, peywendî ewlî li Berlînê bû, piştî wî çû Swêdê û peywendiyê me hebû car carna bi hev re hatin û çûyîn û lê bêtir ji dawiyan salên hefteyan, 79, 80 bi şûn de hîndî peywendiyê me gelek germtir û gurtir bû. Ji wekî Kak Şivan jî got însanekî bi rastî dewlemend û rengîn bû. Yanî rojnamevan bû, nivîskar bû, Dengbêjekî gelek baş bû û sohbeta wî xweş bû. Kî bû ez bawer dikim Fatoş Güne carekî got ev ya Nesredîn Xocayê Kurda ye. Yanî ew qas her tiştekî dikir sebebê çîrok û henekekî tiştekî. Û paşê te dît çerçeva enstîtuyê de û civînê kurmancî de heta dawiya jiyana wî em wek hevalê gelek nêzîk man û bawer dikim du roj berî wefata wî jî bi telefonê wisa dîsa henek û sohbetekî me bûne. Akşam em bêjin di salên 83 de mesela xwestî tê bîra min jî her hûn bi hev re bûn we gelek tişt bi hev re çikir yek ji wan di hinek kaset we bi hev re derxist we kitêb bi hev re derxist ne wa? Belê. Niha sala 1976 a pêşinê ez hatim Almanya. Nêta min pir bû min Mehmûd bidîta ber ku wexta li welêt min taybetî min li Enqerê dixwend ez wir kek Lütfî Lütfî erê kekî wî yê rast hatim got rewşa te hingî pir teng e li te digerin heger te dîk tu nika bisekine biçe Ewropa Mehmûd li wir e. Mehmûd destê wî dirêj e, yanî kane pir li te xwedî derkev û kêfa wî ji gelek bê û tu lazim bi vî hunerê xwe hîn tu nekuştine derkev li wir dewam bike. Û rastî gava ez hatim jî pêşin ew civînek aksa hebû dewrake xwendevan ji KSS'ê qetiyabûn li Frankfurtê çêbû min cara pêşin Mehmûd li wir dît. Ya Mehmûd ne tîpekî ku ciyê xwe rûnişta. Lê gava karekî muhîm hebûya rûdinişt ew kara zû diqedand û ciyê xwe nesekî agirek bû. Heta ser vî hawî carê min jê pirsî min got ya qasî tu mirovekî di warê têkiliya de xurt i, tu ji bo çi bi Swêdiya re naaxafe enstîtuyakê li vir çênake mesela kanserûnê bêtir xebat û xizmetê bike. Ya got xalo ez ne mirovê dikanim rûnim. Kona min cî nagire. Ez ê gerê min, kêfê min, heneka min, gerek wezê binivisînim jî. Yani ez va meriva min. Ya cara pêşîn gava me li Frankfurtê hevdu dît, em pir bi ser hev de keliyan yanî wer û têkiliya me êdî nehat birîn. Heta çend sala şûnde ez ji ewê çûm Swêd, êdî wer êdî dest pê kir hevaltiya me heta ew bû yanî. Baş e li Swêdê jî, li Swêdê alîkariya te kir? Mahmûd gelek bû. Mêzek niha li Almanya min daxwaziya ew ê kiribû. Yê jê Kurda pêşinî ku miracaatî boy îltîcayê kiribû ez bûm. Min girtibû pê re Gulîstan re em zewicîn îja Almana ew zû nedanê. Yanî rûniştin zû nedanê. Wê gavê me got baştir em herin Swêd. Em çûn Swêd gelek astengî ji me re çêkirin. Hikûmeta Swêd got em dibînin tu li Almanya rûniştî û ew ê te li wir heyî muracata te ji bo çi boy xanima xwe tu li wir nake em rê nadin te. Îca me serî li gelek hereketê Kurda û federasyon û şexsiyeta ewa da çare nekir. Qebûl nekirin. Mahmûd telefonek ji min got kir. Enkî wê gavê nerehet bû cihekî meselê polîtîka vir de wê de tişkî min jî vekişiyabû lê bihîstibû rewşa min ne serrast e. Ya gotin wî pir xweş hebû gava telefon dikir xalo ew got ew dengê wî hîn di bîra min de ye. Ya got tu çawa yê tu qel min napirsê rewşa te çawa yê. Wele min got Mahmûd rewşinkî ne baş ya û Swêd me qebûl nake. Na min got ez sibeh têm got. Em hatin cewabê telefonê kir ji wezareta dere û jê wext xwest. Du roj şûnde em çûn ba wan û serokê wezareta der ber rabû himêz kir, kêfa xwe jê re anî, Mahmûd tu li kû yî li me napirsî, vir de wê de yê. Gole ez li te dipirsim lê kanê ez bibînim çiqas quweta te heye. Kenya camêr got, Kerem ki bêje ya got şivan hunermendê me yî netewî yê wanî yê ji Almanya hatin vira xanima wî Almana ew destûr nedane li vir hûn dikin der bikin evet şerm bikin bo Swêd jî û ji bo me jî hûn dixwazin Kurda ji xwe biqehirînin ji kerema xwe vê meselê hal bike na got e. Ku ka pasporta te terê min got e. Pasport min derxist ew ê Gulîstanê ji min da wan ku heftak di şûn de hûn ê pasportê bigirin. Bi rastî jî heftak di şûn de me pasport girt lê ne tenê ji bo me. Mehmûd têkiliyê wî ji serokkomar bigire heta jêr hemû mercên dewletê ve yanî çi wext bixwesta Di çapemeniyê de, di weşanê de, di komek tişte televîzyon û radyo, rojname û tey bo Aftonbladet û Dagens Nyheter gelek tişt nivisan car heyî gelek sert Swêd rexne dikir lê Swêd li ber dileriziyan a Mehmûd me rexne bikin û ew bike îcar Mehmûd xizmeta gelek kesê dijî kir lê Mehmûd hewqasî xizmet û fêdekarî pir carî jî kurdê me ranakin, nakişînin tişta her pir carî bi ser Mehmûdê jî diçûn. Em ê werin pîraniyê wî ew anekdotên ku te em bêjin tu ji me re behs bikî lê ez dixwazim ka Kendal em bêjin dihat civînên kurmancî carna Ez bi xwe jî beşdar bûm. Mesela di wir de bi rastî wexta da civîna civîn geş dibû, şên dibû û te dî henekê xwe bi kurmanciya me dikir, cana digot we kurmanciya me xera kir, cana digot we devê me xwar kir, cana digot we nizam çi kir. Digot civîna zimanzana her kes neaxivin heta ew qirarê didin. Yanî ew alî wê û têkiliyê wî û enstîtuyê û têkiliyê wî û mesela di gelek wara de em bêjin wexta hat vê derê bi Yilmaz Güney re reportajek kir û evan têkilana mesela te pê re çêkir te we yanê we alîkarî ev dikir we çawa dikir? Em hevalê hevî nêzik in em çend kes bûn. Yanî destpêkê ez û Mahmûd û hevalekî me li Berlînê hebû navê wî Silo bû ew hê jî belkî mabe Senator Silo me jê re digot paşê tedî Kek Şivan hat û paşê Mehmed Uzun û hinekê din yanî grûbekî dost û heval bûn. Îcar li ser gelek tişta em bi hev me bi hev re sohbet dikir hevûdin dît. Lê min dixwast tiştek ser ew tiştek Kak Şivan got ser jî zêde bikim. Di heta dawiyê dawiya salê şêstan Li Swêdê Kurda bi navê Selahedîn Rastgeldî nas dikirin. Doktorekî Kurdê gelek hêja bû. Kurdê Ruhayê bû û yek ji doktorê malbata Qraliyeta Swêdê bû. Dermanekî îcad kiribû. Îcar Kurda bi şeklekî wisa dabû naskirin em miletekî arîstokrat in û wek Kamuran Bedirxan çawa li Parîsê em miletekî arîstokrat in û neslê Selaheddînê Eyûbî ne û nizam çi û çi û çûbû Kurdistana Başûr hatibû alîkarî dabû wan. Piştî salê heftiyan Mahmûd Baksî wextê hat Swêdê û ew hevala wê Elîn Klasson û birayê Elîn di riya medya de dest pê kirin doza Kurdî bi şeklekî din bidin naskirin. Îcar Mahmûd hem rojnamevanê nivîskî bû di Aftonbladet de piranî dinivîsan ku rojnamekî çepê. Ji xwe roja min jî Aftonbladet ser rûpela pêşî ji bo wî terxan kiribû. Carna jî ji bo televîzyona Swêdê çû roportaja çêdikir nav Kurdên Sûriyê nûzan bi Kurdê din re ew dikir. Îca bihîst bû ku Yilmaz Guney hatiye Parîsê telefon kir got ez sibê têm. Ji min derhal randevu bisîne. Mehmûd xêr e çi ye çi nîne? Got na pir muhîm e. Kîngê ez ê sibê werim ji min re cî veqîtim yeka Swêdî jî pê re hatibû. Îca ez dixwazim behsa rojnamevaniya Mehmûd bikim. Yek hat yeka porzer û çavşîn û bejnbilinda Swêdî Anîta teypekî nav milê wê û Mehmûd jî rojnamevan. Neyse min telefona Yilmaz Güney kir min got hevalekî me muhîm in Swêdê hatiye û rojnamevan û dixwazim te re miheqeq Hevpeyvînek çêkin. Wê çaxê fîlma Dîwar dikişandin. Sala 83 bû. Û got baş e bira were. Lê Mahmûd re em diçin vê derê dibê min got te pirsê xwe hazir kiriye? Na dibê xalo ez çi cê pirsim. Ya min got Mahmûd yek teypa te girtiye. Ez ê ji te re pirsim. Ji te re randevû send. Ez pirsa jî binivîsim karê te çi? Ê dibe ez ê wan pirsa pêşkêş kim bipirsim. Neyse em çûn Yilmaz Güney re sohbet kir pirsa wî ya ewilî got tu hunermendekî Kurd î ne wisa ji me re behsa Kurdî tê bike. Îca bi şeklekî wisa got kêfa Yilmaz hat min dû re kira me ewka wî û aniya wî maç kir got erê erê Mahmûd ez Kurd im meraq neke ez ji Kurdîtiya xwe natirsim. Got ji bo min ê pir muhîm ev bû ê din î pirsê min cewab didî nadî ne muhîm e. Û baş derbas bû dawiyê de rojnamê de belav kir. Îca Mahmûd ji bo vebûna enstîtuyê jî hatibû û endamê enstîtuya me bû tabî heta dawiyê. Civînê kurmancî jî yanî heta dawiyê jî heta wextê wî hebû û taqeta wî hebû dihat beşdar dibû. Tedî gelek cara dengê xwe nedikir û tedî carekî henek menekî kir civîn hemû pêk keniya û lê carna tiştên ku nedat bîra hin kesa jî ewî bi ser ve zêde dikir. Îcar bi rastî yanî şahiya civînê bû, civînê pir pir xweş dikir. Hin henek henekê wî hene ku meriv nikare televîzyonê de bêjin çunkî bi awakî zimanekî wî carna ew hebû. Mustehcen û filan bêvan hebû. Dengê wî jî xweş bû. Ew jî xweş bû. Dengê wî jî pir xweş bû. Dengê wî xweş bû. Carna strana digot. Mi goye mowa meke wî wîye moye moye ma min Mi goye mowa meke wî wî tew dewrana gula min Li Fatma ne mêr meke Wî wî ye mo ye mo ye ma min Li Fatma nê mêr meke Wî wî tew dewrana gula min Te mêr kir Mahmûd bîr meke Wî wî ye mo ye mo ye ma min. Te mêr kir Mahmûd bîr meke wî wî tew dewrana gula min. Carna digot zimana ew ke civîna ziman dirêj e digot gere milet hemû rast raweste heta we civînê xelas kir ji bo em zamin em ê çawa bi hev re bipeyivin. Îcar ew şênayekî bû belê. Te behsa Fatoş Yilmaz wan kir. Niha roj Teyî Mehmûd diaxaft ka tirkî cîm cîm tim digot. Êca rojekê Fatoş got Mehmûd cîm. Ya got tu hîn nezewîcî yî, tu gênc va porê te jî weşiyayî ye. Ka va doktorê porçandinê hene em te û şivan bibin. Por, hûn ê por biçin. Erê por ji we re biçin. Fatoş geriya doktorekî por çandinê dît. Got sibê termîn heye em tev biçin. Ez em çûn me got baş e ka vê meraqê em erê dawestînin ka a porçandin çawa ye. Wele em çû Fatoş bû tercümana me. Îcar doktor anî wa resm û ew rê me da çawa Tercümana çi te got tercümana we? Tercümana Fransî yanî doktorê Fransa li Parîsê ye. Erê erê. Îcar rê me dan ew resm û ew çawa serî wê perçek û çawa wê por lê deyn û xwîn bi ser ketî û destpêkê Mahmûd lê nerî cizbe bû. Min digot xalo wiha got tu ka berî min porê xwe biçî. Ez te di vî halî de bibînim paşê. Ya Fatoş tercümaniyê dike doktor ji te bi wanî wanî filan bî ya doktor bi xwe jî serzilût porê wî qet tune yî. Tevî min dî Mehmûd got Fatoş ez dikanim pirsekê ji doktor bikim got kerem ke. Got madem ve pora diçînê çima serê xwe zilût naçîn. Doktor min dî got got ew kaprîsê te hene kompleksê te heyî ê min tune yîkî. Tu dixwaz biçîn erê. Ya rengîn bû gelekî li kur û dinişt wê lakirdiya heneka miletê li kenandin dida. Strana herî jê hez dikir tey tim her kes pê zane tu jî zane. Erê Mehmûd ji strana Bavê Fexriya û ji Hekîmo pir hez dikir. Hekîmo jî hez dikir. Ya Hekîmo ku dixwend qet kes wek wî nika bixwîne. Newa. Yanî dengê wî gelek xweş bû heta car car ji mir digot xalo ba me te dî dengbêj giş ketî bûn ya jî qereç bûn ew bûn min got ez nivîskariyê bikim nivîskarî prestîj bû lê min zanîbûya wê wek te wanî bibe. Te derbe li şêxa û ew û filan bîvana da, min zanîbû wa prestîjê bigirim ma ez ê nebiya ma dengbêj. Zane. Gelek dengî xweş bû. Pir dengî xweş bû gelek gelek. Heta dewrakê min xwest ez jê re albûmekê çêkim tam hazir kir nexweş ket. Ez nexweşim gewra min ey. Îro min got we were ser min. Gidî heya min got ez nexweşim were ser min. Tu yê taya li hêfê nevê êvara Xwedê were bikeve ber min. Wextê te me gundoyê cînar bêjin ew kî bû kî tune bûy. Ez ê bêjim li Hekîm Lokman bû hate serê min li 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 min Oy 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 Çi ferman e lê. Tevî ew ewayê dî lê nema. Strana Bavê Fexriya li her derê digot. Gelek xweş digot. Yê digot Bavê Fexriya siwarê genco heyra min got dinya wrê û destê xwe jî warê Lê hema xweş digot. Erê. Teqlîda Zekî Miren dike bi kurmancî. Ew ji wî xweştir digot. Lê bi kurmancî ye ma. Yê kurdî erê. Ez ne gul im ne bülbül. Pir xweş dikir. Wek rihana nava dil. Yokî çok değerli misafirlerimiz derimiz derimiz derimiz. Xweş dikir erê. Erê ya. Hema her reng dixwend ne tenê Zekî Miren tedî klasîkê kurdî jî baş dixwend wek Hesenî Zîrî, Kawîs Axa, Mihemed Arif, dengbêjên Kurda. Mehmûd her tişt baş teqîb kiribû, kulturek berfireh û mezin girtibû. Pir rengîn mesela normal di yanê di wê kasetê ku tiştê ku we çêkirine di wir de mesela tiyatro kiriye. Rola Dehaq te dayê, te rola çi, te rola din dabê. Ew ku zengil dikir stiyê xwe di wê çîroka Mişko. Mişko de. Erê rojekê îşte ev çîrok min û Mehmûd me tev nivisand. Mehmûd gelek jîr bû yanî hinekan hat digot Mehmûd nizam. Teqlîd dikû Mahmûd nizanim kopî dikû nizam çî qet ne were ez şahîdê wî me. Pir bi disîplîn bû jî. Her di wexta xwe de karê xwe bikira. Çi sozek bida danî şûnê. Erê gerok bû ew vir de wê de lê xebata xwe de jî gelek disîplîn bû. Îja me çîroka Mişko me got em ew ê zaroka çêbikin hinekî be ku pirtûka pêşîn jî ya bo zaroka dîsa Mehmûd nivîsand. Keça Kurd Zozan. Keça Kurd Zozan. Erê ê Îhsan. Zarokên Îhsan. Zarokên Îhsan. Mesele wana pê re jî îlîstrasyona wan û û kartonal fîlm çêkirin da televîzyonê Swêd hergav derxist. Zozan, bîra te tê par gava min vî kitêbî ser be nivîsand bi zimanê Swêdî. Înca îsal jî min kurmancayî nivîsandiye. Zanî bi zimanê me yanî. Û bi ser ji te re perçekê bixwînim ew perça ku ser te ye. Min nivîsandibû par. Te Swêdiyayî xwendiye ne wisa? Te bi Swêdî xwendibû erê. Li Farqînê bi sada hevalên wê hebûn. Diya min her gav ji bavê min re dibêje, Xwezî ez dîsa feqîr, belengaz, birçî bûma lê ez ji cîranên xwe neqetiyama. Ew cîranên me dilsoz û şîrîn. Diya min her roj diço mala wan û bi zimanê xwe dipeyivîya, dikeniya, çîroka digo. Lê li vir tu cîran bi zimanê diya min nizanin. Ne wisa ye, rast e, ne wisa? Çi ye navê Serçiya jî derekê hebû, zaf xweş bû. Na tu nexwînî ez ê ji te re xwînim çiya. Bi sekê ji te re bixwînim. Ji ku derê bû ha? Diya min carna li min dixe. Nemaze gava ku ez bavê xwe pere dixwazim. Wê gavê diya min ditirse û min dide ber şimaqan. Ji ber ku li Farqînê gava min pere ji diya xwe dixwest, bavê min pir dêşiya û li diya min dixist. Bo bû perê wî tune bû. Lê te got li vir perê bavê me hene? Erê, li vir hene pir in, lê diya min fêm nake. Diya min jî carna xwe li Farqînê dizane. Gava ku ez ji bavê xwe pere dixwazim, jê ku bavê min dîsa lêxe. Gava diya te te dixe tu çi dikî? Ez jî xwişka xwe Berîvan dixim. Berîvan kî dixe? Berîvan jî bi kulman erdê dixe. Îhsan. Yanî ev wî warî de di pêşberiyê de, pêşengiyê de Mehmûd yek bû yanî di Swêd tu jî zanî, tu jî nas dikî kê min dik. Îja çîroka Mişko me nivisand, me zarok jî kom kirin. Lütfî Xoce û. Belkî bi temaşevan nizam ew ya ha gidê Mişko, do gidê Mişko ew bû ne? Erê me li hev kom kirin bi zaroka me xwendin da. Pê re em gerek çîroka wî jî bêjin bi deng yanî û musîkî û ew. Tiyatral e. Ya me hemû hazir kir her zarokek bû mişkek tiştek. Ya me got xalo Ya mîrê mişka kê me? Ya got xalo ka mîrê mişka jî ez bim, em çi bi em mişkê xelkê xwe bin. Tabii mişk di wir de dixwazin azadiya xwe bigirin li hember pisika ne wa Belê belê. Û zengil dixin ji tiyê mîrê mişka. Erê îja tiyarê xweşik jî me ji cêr çêkir. Ha gidî mişko de gidî mişko tu bi dijminê nanî hişko tu bû dijminê nanî hişko. Îja Mehmûdî vê xistibû digot Wax, wax. Wek çîroka wî ew serxwebûnê ve çûçik bû. Du salî, du sal û nîv bû. Ja Mehmûd car hev vedixwar wa digot digo yê mo waneke wî wî. Ja fêrî serxwebûn jî kiribû. Wek hev vedixwar digot serxwebûn dihadê mir bêj digot. Wî wî ser xwe bo ciwa dikir. Wî wî. Ja digo li Batmanê mêr neke wî wî tew dewrana dilê min. Te mêr kir Mahmûd ji bîr neke wî wî. Îca ser xwe bû mêr digot gelek dikeniya. Mêr kir Mahmûd ji bîr meke wî wî ye mo ye mo ye ma min. Te mêr kir Mahmûd ji bîr meke wî wî tew dewrana gula min. Eyvallah. Çîrokê wî gelek in. Kitêb ya çî ke tê bîra min li Stockholmê çîroka Newrozê di şeva hûn hatin mala me li mala me ew di wir ji xwe li wir min dîsîplîna wî dî. Belê. Te digot telefon nizam çi falan bêvan got na şivan heta vêya xilas nekim naçin. Eynî Di şeva da te dê xilas Erê kir ya di wir de. û wek xela jî te rabû rola Dehak dayê. Wî got xalo kîja hum hum û gum gum jê tê wîya bide min. Îja mesela Dehak bi hum hum û gum gum e. Îja got tam ez ê bim Dehakê gelê xwe. Mehmûd hêsan bû yaw. Pir hevalê hevalê xwe bû, qedrê dostê xwe digirt, qedrê malbata xwe gelek digirt. Heta car hebû em çûn Amerîka, Kanada digeriyan, îja dosta hevala me dibir ji me re diyarî nabigirt, tişt nabikirin. Îja te dî çakêtek tiştek li xwe kir. Digot xalo gelek li min hat, min digot. Ha gelek baş. Tu got lê bi Xwedê ez herim wê Lütfî ji min bistînin. Ya Lütfî ya Ehmed ev yek ji bistînin. Ya Lütfî Ehmed wê ji min bistînin. Ya lê kêfa wî dihat birayê xwe malbata xwe şa bikira yanî hevalê xwe şa bikira heta bi çederekî bêriya wî de 300 kron jî hebûya wê miheqeq diyariya bikira bikiriya bi bira bi xwe re vala nediçû. Yanî Tiştê bi hebûna xwe bi hevalê xwe re her gav payî dikir. Tiştekî wî mesela Hînd Ewropî heye û çi ye? Erê rojkê ew ba niza mamosta Kendal jî dizanî tedî ya çîrok pê re ji min re gotin ya Mehmûd go go îşte yekî Fransî hebû Fransî bû ne were? Erê got pirsî got rast va Kurd Hîndo Ewropî ne yanî va çawa bûne Hîndo Ewropî îşte nijada wan ji ku tê tiştên wan me bîstîn çawa yî? Ya Mehmûd got gelek hêsan e ma qe tu nabîne ha Kendalî zerikê çavşîn Ewropî û Şewqî jî reş wek Hindiyayî. Mêrgwan nêrî şaş ma got demek me tam Mînakeke ciyê xwe de yî. Mahmûd çîrokê wî gelek bûn ji bo konferansekî wî dawetî Avustralyayê kiribûn. Îca berî min got Mahmûd tu haziriya xwe kiriye? Erê erê got xalo xem nexwe ez zanim ser Kurda niye werê ser Kurdayê xem nake. Îca çiye wê derê Şahînê Bekir gazî xelqê kiriye û Avustralyalî hatine cara pêşîn nivîskarekî Kurdî meşhûr e were konferans bide. Îca Mahmûd ev bi Îngilîzî Şahîn gotiye Îngilîziya te têr dike? Gotiye qe xem nexwe. Û diçin, hade 200 meriv rojnamevan hatine filan bêvan, Mehmûd dest bi îngilîzî dike, piştî pênc deqa îngilîziya wî xelas bû. Îcar ji wan re dibê zanin civata kurda de meriv hindik xeber dide lê pir distirê. Îcar ez ê ana konferansa xwe bi strana wînî dest pê dike bavê Fexriya û filan û bêvan. Îcar di rojname de nivîsandibûn konferansa enteresantir li ser kultura kurdî îro. Strankî. Ya sa hazir cevap. Çîrokê ve girêdaya jî tiştekî bibêjim. Sala 86 î ez û wî li Amerîka li Ohio. Îca Kurd li me Başûr jî li wir zêrînger in. Ew kêfa wan gelek ji me re tê. Îca kêfa Mehmûdî pir ji wan re tê. Yek ji wan Mihemed Salih Saetî ereba ku yê heye wek va van omnibus. Ya navê wê jî kirî apartman. Di nav de cî heye, televîzyon ew heye. Ya kam xalo apartmana xuşyar bû bigerin. Ya rojekê Mihemed Salih got xalo kam li Unîversîteya Ohio Em konferansekê ji te çêkin ser mesela Kurda yanî dîrokî, çandî ew vir de tê bêje em ê profesora, xwendevana kişa dawet bikin tê konferansekê bidin. Ew baş gelek baş dibe. Vê carê hazir kirin em wan jî vê carê em çûn çûn Florida. Rê de îja Mehmed Salih û Mehmed Seîd. Mehmed Seîd yê mezin e. Mehmed Seîd bîranînê xwe, çîrokê xwe gelek dibê. Pêşmergayetî kirî îşte rehmetiyê Mela Mistefa Berzanî wa kirî û Celal Talebanî û filan wa pêşmerge di vir çûn û wa hatin û wa çêbû û diaxafe gelek. Ê dijî tersî wî bêdeng e. Îja gava Mehmûd li kêleka Mehmed Seîd rûdine diaxafe îja Gêj dibe. Ya tê dibê xalo. Tu kerema xwe kî biçi ba wî. Ez herim ba Mehmet Salih. Guhê min çû dizane. Ya em hatin. Rê ve Mehmet Salih go go xalo can Mehmûd re go xalo can go tu hazir ji bo konferansê. Erê ya go ku qet mesele tu niye. Hema got şey tu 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 hazir nekirî. Ya ez tim hazirim tu guhê nedê. A İngilîziya min jî temam problem tu nî. Wele em çûn unîversîteyê dewra xwe hat tabî tembûra min jî min re yanî belkî me got tiştek dibe kêfa wan tê jî muzîkekî ji wan re bikim. Çû derket ladies gentlemen dest pê kir got işte Kurdish people Kurdish people very good Kurdish people işte historical people Kurdistan is part. Between four country, Turkey, Iran, Iraq, Syria, and it is so bad Kurdish people struggle and Peshmerga fighting. Fortunately, unfortunately, dest pê kir tişt neke got bavê Fexrî Asûmanî. Na. Xalo qurbana te got min xelas kir. İngilîzya min xelas kir. İngilîzya min xelas kir. Ez hatim êdî min ji wan re saetekê programek kir. Kêfa wan gelek hat yanî. Yar yanî Mehmûd bi hawayê xwe bû yanî. Kêfa wî bihata wek fîlozofekî dibû. Kêfa wî bihata. Kêfa wî tiştekî re nehata. Îca digova profesorê quştok miştok çi fehm dikin ez ji wan re çi bibêjim digo. Te kêfa wan anî bes e digo. Tiştek nabe. Di du fîlm ew fîlmek yek ser mesela welatê me Kurdistan çêkir û yek jî Kaniya Dila we bi hev re çêkir. Rola wî hebû tê de? Di nav ewê de Kaniya Dilan de Erê. Heye ser rehmetiyê Necmetîn Büyükkaya diaxife be ku ew şev wan hazir kirin. Belê Mehmûd wan hazir kiribûn. Gelê heval û hogrên min, gelê xwişk û bira û bi xêr hatin şeva Şivan a Gulîstan û Melîke Demira. A rastî ev e. Ev şeva ha beriya çar meha hatibû pîlankirin û min dixwest em şevekê baş, xweş wek xwişk û bira bi hev re derbas bikin. Niyeta min hebû min ê pir tiştê xweşik ji we re bigota, çimkî heqîqeten îhtiyaca me teva parikî bi kêf û xweşî hebû, parikî bi kenê hebû. Lê mixabin. Generalên Tirka qatilên însanan nahêlin ku em rojek rûyê me bikene, em jî karibin rojekî bi şahî, bi xweşî derbas bikin. Çawa hûn dizanin wesa kir li hepsxana Diyarbekirê beriya çend roja cunta faşîst dîsa çend heb Hevalên me şoreşgerên Kurd, welatparêzên Kurd qetil kirin, şewitandin, kuştin. Yek ji wan hevalan Necmettin Büyükkaya bû. Ez texmîn dikim piraniya we wî hevalî dinasin ya jî piraniya we navê wî hevalî bîstibûn. Ez û Necmettin kêmanî 20 sal hevalê hev bûn. Ya tabî Mehmûd yanî li her hêlê jiyanê gelek tişt çêkiribû. Mesela rehmetiyê Cegerxwîn re têkiliyê wî pir baş bû. Cegerxwîn pir jê hez dikir. Ya gava hinka ban Cegerxwîn kirana û bixwestana pêşkêş bikin sahnê wê vir de digot na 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 hûn ê min nekin ban Mehmûd dikin. Çima Seyda digot Ew pir xweş pesna mirova dide. Îcar wê gavê jî yanî Mehmûd gelek têkiliyî wî bi medya re hebû, gelek derfet ji Swêdiya disten. Mesela her albûmek ku me bo zaroka ya bo min heta Rizazî, Gulîstan gelek kesa re Kulturrådet heytidî wê daîra kulturê. Mehmûd Tenê telefonek wan bikira nikarin bigotana na. Yanî pir carî derfet me peyda dikirin wî awayî. Heta vê dawiyê me got li Kurdistanê çi derfetek tuneyî ji bo karûbarê teknîkî û tomariya hunerê kurdî alîkariyakê me re bike ew sîda heyî li Swêd. Ewan jî alîkariyak mezin kir. Wê gavê Mehmûd tam li ber nexweşiyê bû. Ew stûdyo mitûdyo hemû kirîn birin Stenbolê stûdyo çêkirin. Îca serkarê stûdyo jî wê rehmetiyê û Hesret Gultekîn biya. Feqîro ew jî çû mesela Sêwas ê de şehîd ket. Îca stûdyoya me jî wa çû wa hat û têk çû yanî Mehmûd jî nexweş ket. Ez jî nikanî biçûya ma wer çû yanî. Mehmûd yanî jîr bû wî warî de qet ti carî mihtac nedima. Her gav xwe jî hevalê xwe jî kanî têr bikira. Lê ema yanî mize bi mize dikir rojnamevan e yanî wek te got bêjin di artîstiya wî heye, dengbêjiya wî heye, nivîskariya wî heye. Lê röportaja wî ya ku bi bi alîkariya Fatoş Gunê bi alîkariya sê weşand çûn Kurdistanê ew jî mesela bi Kak Mesûd û bi Celal Talebanî re. Sala 91 bû. Not û e. Bihara 91 wextê koçberiya mezin a Kurda. Îcar wê demê ji bo hem moralê Kurda bilind bibe ji Fransayê teyareyên eskerî alîkarî dibirin û bi kamyona jî gelek alîkarî birin û Madam Mîteran bi xwe tedî çû ku Kak Mesûd bivîne li ser hidûd û bêje em piştîvaniya we dikin û şer e îro hatine vê ewkahan lê ev dawiya dîroka Kurda nîne yanî ew ê rojê xweş jî werin û em bi we re ne. Îca di wê navê de bi wan balafirên eskerî li ser navê enstîtuya me, me xwest em heyetekî bişînin û yek ji berpirsyarê me yê mezin ji xwe Kak Şivan e. Ew teyarekî xisûsî ye. Teyara balafira eskerî çû tembûra xwe û konserê mezin da. Konsera mezin e. Îcar Mahmûd û Fatoş Güney jî Fatoş bo rojname Hurriyet çend roj li ser hev Reportaja belav kirin. Mahmûd wek rojnamevanekî jî wê demê de çû bi Kak Mesûd û Mam Celal re jî reportajekî baş çêkir û dinêrin ku rojnamevanekî bi rastî jêhatî yanî ew e. Îca çi em Çîrokeke ya tiyarê hebû we qal kir. Erê îca em çûn ji dûr re tedî Tebrîzê peya bûn. Îca hinek bawerim wezîrê der bû gelek Berpirsyarên dewleta Îranê bi serê xwe yê Ayatullahê Cimcimî û anî hatin madamî Teran hebû ya wa rêz rûniştin û çelo kebab anîn û xiyar û nizam çi ya ew tenê kevçiya ki destê wan de heyî madamî Teran û Fatoş û em çend kesî wanî rûniştine. Ya Fatoşî wa spî çavşîn e, ew wek reşî dayî serê xwe, pir wek neynîkekê xuya dike. Ya we ayetullana çavekî we lê dinêrin wek bixwin. Ya Mehmûd Heneka dibê Fatoş dîqet bike sînyal gözlüm xebera te hebe wellahî hindik bayî te bixwin heke tiştekî me bikin em te didi wan haja te hebe. Madem îtiraj hemberî wan rûştî feqîrê Kevçî û tenê kevçî danê çetel û kêjî nedanê. Ya feqîrê bi kevçî ew jî mecbûr wek wan ya ew ê xwe kebaba xwe jê dik û dixwe ya wa Ayetullah jî xirm xirm ew davên devê xwe dixwin ademê tire wan dinêre hûrik hûrik birinca xwe dixwe şaş maye. Ya ji wir tabî em çûn Mahabadê çûn şevekê li ewê man li Urmiyê man, roja dem çûm Mehabat, li wir dewra kêm sekin, em çûn Nagade, ji wir çûm Pîranşar, ji wir em derbas dibin, madem Mîteran jî bi ewê çû, bi helîkopterê çû, em jî wek tev çûn, îca wa pastar û leşkerê wan tê pêşiya me, ya çiklet miklet, cigare migare me rew me dida wan, hinkî suniq dibû, lê pir kontrola Fatoş û Mehmûd kirin, ya min nekirin. Fatoş em bê çavşîn û xweşik bû lê Mahmûd. Erê nizanibû jî çi şik birin îja nedihatin ser min. Îja min got ya îja digot xalo ez ditirsiyam li te bipirsin. Ez jî wek ez jî xebernîgar wek rojnamevan min jî kamera ew tişt bi xwe de kiribû min digot min nas nekir. Heta va Frederick Tîsoyê me carekê di wexta ew cimata Ayetullah rûniştibûn. Frederickê zavê Erê Tîso. Frederick. Ji wê derê de hat got Kak Şivan how are you tu çawan î baş î? Min dî Mehmûd got stop Tîso siz bila nizane bê Şivan kuro walla wê bigirim bibin ha destê min te sorry sorry. Yar Mehmûd digot xalo tu zane çima tu negirin got ya xweziya min jî rî berdabiya ya te hebû berwî em nekirin. Erê ya ji wê de vegeriyan hatin ew ewa Fransiza bi me re bû ew tîmê wanî kamera û ew tevî carê ew fîlmêk derdikevin gelek ji wir wana bêtir girtine pir paqişî girtine konserê li wir çêdibûn hemû wan girtin pir baş paqiş girtin. Em vegeriyan çûn balefir jî tune bû em ji wir çûn Urmiyê nebû, Tebrêzê jê nebû, em ji wir çûn Tehranê. Lê her tişt bi tirs e, li her derê kontrol heye. Em çûn di wir re jî tu dikit derbas bibe, te dî grûpek dihat pêşiya te. Tu ji wan derbas dibe, her tiştê te mêze dikin. Vana grûpên pastaran e. Erê, tu ew bi xwe jî bi hev ne bawer in. Tu derbas dibî ca yek di tê pêşiya te. Tu dibê ayja vê carê xelas bûm. Te dî ca yek di hat pêşiya te. Lê kontrola min pir nekirin. Dîsa jî kontrola Mehmûd û ewê û kontrola Fransiza dikirin. Fransiz feqîra çîçik konyak di ewê wan de hebû. Îja ve dîtin got çima tu viya vedixwe filan. Ya got ez Fransiz im çi ji te re ez vedixwim. Dew vexwe. Tu nizan vir qedexeyî filan got. Welatê min ne qedexe ye çi zanim başa bila ji te re be. Îja em wer derbas bûn çavê wan tum ser Fatoşê îja Fatoş Mehmûd nav kirî Sinyal Gözlüm. Ya em ketin balefirê Mehmûd got vê carê em xelas bûne temam. Îja di balefir bi hewa ket şûnde Mehmûdê te dest pê kir û Fatoş kena dike bikeve qîrî qîrî ew ê dikene. Ew hat pêşiya me hostes got wellay xel aciz dibûm pir dikenim filan bîvan. Wan dest pê kir kenê xwe dewam kirin. Em gir kenin kena ketine. Mehmûd wê em dikenin. Dû re îca kaptan hat got bibor ya em pir bilind dikenin xelk nerehet dibe filan. Min dî Mehmûd got my friend got binêre ev sê hefte ne Ayetullah nehiştine em bikenin. Em heyfa sê heftan Erê ya heta em gihîştin vira digot xalo binêre binêre. Îca ew jinê Îranî hemû serê xwe paçê kiribûnê. Derketin got xalo niha tu li modêla binêre çawa derkevin niha binêre binêre mêzekê got sînor derbas kin çi heye. Ya derkete hemiya ew ê xwe girtin avêtin xalo modêla bine Fatoş modelere bak got. Ya rengîn bû rengîn. Şivana Sewdasî ji ku hat wî kitêba? Ê Mahmûd tabî Tabî ew bi îngilîzî jî derket, bi kurdî jî derket. Weke Mahmûd pir dilgermekî, dilxwazekî miletê xwe bû, welatê xwe bû. Yanî Her tiştêk li dijî Kurd û Kurdistanî Mahmûd li hemberê wan bû. Îca helbet ew stranê min in welatperwerî û gelperwerî û ewî nirxand yanî hez kir. Yanî wek di warê modernî de û zanistî de û hunerî de Rola ku min lîstî bi stranê xwe ew ê xwe kêfa wî gelek jêr hat û ji min gelekî hez dikir yanî. Jiyanek pey dûr û dirêj tev derbas bû me me gelek tişt tev kirin, me gelek tişt tev dîtin. Mehmûd pir piştgiriya min jî kir di gelek tişta de. Parêziya min kir pir tişta de. Ji te re bêjim. Yanî pir fêdekarî dikir di her warî de. Hevaltiyek we ya pir yanê me bû. Yanê cana me digot belkî menajerê te ye. Bi rastî hevaltiyek we ya. Ya Mehmûd him menajer bû, him heval bû, him nivîskar bû, him rêber bû. Yanî her şêweyê wî fêdekar bû hemberî hevalê xwe. Îca hezkirinek min wî wer hebû, me hevdu temam dikir pir tiştî de dizane. Kakenda di gelek fotrafên yên enstî ez dibînim di kokteyla de mesela ez wî tim dibînim mesela li gel Qasimlo li gel nizanim yê Elî Bucax wan gelek fotraf min dîn yanî ew pir cara dihat enstîyê yan. Mahmûd endamê heyeta me îdarî bû. Endamê heyeta îdarî bû. Erê erê ço salê sê çar cara diçû dihat. Xeynî wî wextê ku Munasebetekî muhîm hebûna dihat. Mesela carek konferanseka me di sebata 91ê li Amerîkayê çêbû. Enstîtuya Kurdî û Senatoya Amerîkayê li ser pirsa Kurdî di şerê Xelîcê yekem de. Îcar gelek senator hatibûn. Kerry û Kennedy û nizam çi kak çi van jî li wê derê bûn. Û di not û yek. Nancy Pelosi û nizam çi gelek deng da. Hinek jî me ji Ewropayê anîbû, Claudia Roth û Lord Hilton. Îcar Mahmûd pir hişê wî li ser Lord Hilton maye. Lord Hilton binê nivîsandine United Kingdom. Çû hat, çû hat, got xalo tu karî ji min re tişkî çêbikî? Got, got xêr e. Got çima Îngilîz ordê wan hene, çima ê me tune ne? Min got Mahmûdê wan dewleta wan heye û sîstema wan ew heye. Got bi Xwedê tu ê min jî ji vê derê etîketek çêkî, bêjî Lord Baksî United Kurd Dom. Îca bi rastî min nêrt ku bû bela teşxele falan bêvan cihê etîketa xanima Marlî Zesko mesûlî bû min got hera jê re çêkin defe li bera. Îca Mehmûd bi wî diçû dihat Lord Baksî United Kurd Dom. Digot bira zamin ji em jî miletekî belengaz û parsek û feqîr û bindest nînin yanî ê me jî begê me hene, esîlê me hene, lordê me hene. Lord çi ye yanî beg, ew jî beg in digot. Îca Mehmûd dihat civînê wisa jî yanî yanî konferansa dihat, konferansa 89 hatibû ya di şîn û şahiya da dihat û eynî wextê de dihat civînê kurmancî û endamê heyeta îdarî bû. Yanî ew heta dema nexweşiya xwe bi awakî gelek çalak beşdarî hemû karûbarê enstîtuyê dibû. Te got çûye cigê hûn bi hev re çûn cem Apo Abdullah Öcalan jî ne wa? Erê, erê. Ew çi çîroka wê çawa bû? Ya Mehmûd Tu bû Kurdistan û Mehmûd Baksî. Belê belê. Tabî rewşek aloz bû, ne xweş bû têdî hatina Birêz Ocalan Ewropa û rênedan û li Îtalya û dewrûberî wî hatibû girtin û xelkê sempatî dikişand ew û pir dêşan ew dibû. Ê em jî li ku derê her gav xelkê me dikeve nav êşekê em dibêjin qet nebe êşa wî kêm bibe çîşkê em jî kanin biçina xwedî derkevin me got em jî tenê nehêlin. Ez û Mehmûd çûn. Ez û Mehmûd û Gulîstan wan pê re hatin. Serxwebûn hat. Ez û Mehmûd û Serxwebûn çûn. Gulîstan wan pê re hatin. Îcar tabii Öcalan bi ewek şewqek germ yanî em qebûl kirin ew kir û hez kêfa wî gelek dihat ji Mehmûd re. Tabî em hinekî hevalê kevn bûn yanî hev di zû de nas dikir ji Enqerê de wê de. Tu Apo. Erê. Îcar sohbetek baş me kir û dû re kamera nedigirtin hundir, qebûl nedikirin ew kamera min û Mehmûd kir hundir. Ew kamera ku na û Erê fîlmekî wî heyî li wira tek tek tiştê wî ew heyî yê Roma. Belkû Nedihîştin polîs nedihîşt kamera her hundir. Îca Mehmûd got ez rojnamevan im işte Şivan Perwer e. Ew kamera ya we bû yanî kamera we bû he? Erê min kir nav ewê xwe kaputê xwe gerand û ganî polîs zêde nist me nepirsî nehat ser me. Wek îhtiram kir yanî min belan çûn jor. Îca me got kamera manek tuneyî me kamera anî wele camêrek hat îca da destê xwe kişand îca gelek kêfxweş bû Öcalan û me re sohbet kir û Baksî behsa. Tu Mehmûd ji bo min digot hûn moralê mestir in, moralê mestir. Ez li vir bimînim bê we kar nabe. Gerek em tişkî pir û pir baş çêbikin yanî. Ya Mehmûd gelek Kurdî henek vêr dike. Behsa dolma dike lora. Erê erê îca Mehmûd got tu çi hez dikî çi xwarinê? Îca pir sohbet dirêj bû. Mehmûd got waleyî xwarinê kurdî hebin vir de wê de min jî zara got çê bi got pela çêkin û dolma û filan bîvana îca şorbe û dolme û anîn ser masê danîn îcar Birêz Öcalan her diaxafû û divê Mehmûd bixwe ew divê tu bixwe û dixwin îca ez jî li wan gudarê dikim heta çû min dî dolme jî qediyane ew jî qediyane min jî got xalo çi yan got dolmana Ji ku çûne? Kor ji min nepirsî ji serok bipirs. Dî got, min dî Öcalan got, Ya şiva te çima nexwar? Min got we xwar giş. Ez ê çi bixwim? Min got bîn, hinek dî şiva re bîn. Xweda camerê hinekî de anî êdî me xwar. Îcar sohbeta wan jî gelek gelek xweş bû. Ya ya li Amerîka jî mesela Mamoste Kendal got li wê ewê bîra min tê Mehmûd car hebû ji tiştna jî gelek dêşiya dizane. Wa siyasetmedarê me yê Rojhilata Navîn xwendî mentaliyek ecêb e. Mehmûd Dixwest yanî siyasetmedarê baş hebin û piştgiriya wan bike heta ser navê wan tiştna binivisînê yanî moral bide wan, ruh bide wan. Mehmûd ne muhtacê tişta ewa bû. Mehmûd dixwest di nav xelkê xwe de fîgurê mezin bibîne, kesê bi tesîr bibîne, hebin yanî. Û li hêla aştiyê bû her gav. Nav siyasî hêza de dostî, hevaltî ewê hebe. Lê pir carî jî gelek dêşandin. Îcar yanî qedr û qîmetê wî dida lê nedigirt, mixabin. Lê yanî bi awakî giştî em bêjin Mehmûd ji bo ku behsa Kurda bê kirin bi serê xwe tedî çîroka çêdikir. Çîroka wî ya meşhûrtir te miheqeq we hemûya bihîstiye. Demek qet di rojnameyê Swêda behsa Kurda nayê kirin. Mehmûd bê ez çi bikim çi nekim fikrek dîtiye. Yanî Kurd çiqas miletekî medenî ne, ji heywanê xwe hez dikin, nizam çi dikin. Ja dinivîsîne çîrokek di rojnamekî Swêdî de dibê Kurd ji heywanê xwe hewqa hez dikin. Ku zivistanê wextê berf heye û dinya tarî ye û nizam çi ye çi nîne çawa Swêdî bêriya tav û plaja dikin. Ê me jî bêriya bihara Kurdistanê dikin. Îcar bi taybetî heywanê me, kerê me ji bo key wê xerîbiyê nekişînin em ka didin ber wan ê berçavkên rengîn yê kesk didin ber çavê wan. Ji bo kayê Wextê dixwin ew çêre û çîmenên biharê werin bêriya wan û em miletekî ya wan e filan û bêvan ca meqale dertê. Piştî demekî yekî Swêdî akademîkî wan, akademîsyenekî wan bersîv dide dibê qasî ku em zanin di kera da korahiya reng heye, reng nabînin û tiştê we belav kiriye ez tê nagihim yanî di vê de xeletiyekê ye. Îcar ji Mahmûd cewabê dixwazim, îcar Mahmûd telefonê goya û vana çi însan im. Yanî me ji xwe re derewekî kir, tu merivekî akademîsyen î, îşê te çi ye tu serê xwe der me de dêşî. Îşê te bi kera ketiye. Yanî îşê te pê ketiye. Îcar dîsa hazircewab bû, di binê wê de nema. Cewaba wî daye, gotiye, Li nav kerê Kurdistanê korahiya renga tune ye, tu bawer nakî kerekî ji wê derê weyne. Digot ji xwe min beriya kera kiribû, min dixwest hesreta welat kerekî ji Swêdê bînim. Yanî car carna tiştê wisa fantezî jî çêdikir sirf ji bo behsa Kurda bikim. Te dît got ew Kurdê me bixeydin ya û dîsa Mehmûd rabû derew merevekî ew kir û ji min bixeydiyana digot ez di sê meh min xwe da alî her kes goya xwezî Mehmûd li vir bûna dîsa tiştek ser Kurda binivîsanda behsa we min hata kirin. Yanî ew ew kavî hebû, ew fantezî. Ji cemaeta ew ewa pir hez dikir. Yanî mase danînê, mase danînê û ew ê gelekî hez dikir. Îca hinka hinkî vedixwar, vexwatinê hez dikir. Ya hineka rexne bikiran, bigotana Kek Mehmûd tu gelek vedixwe filan vîvan ê digot ma Kurda bi sala dew vexwarin bi dew bû dewlet. Îca Swêdî wî tim dawet dikin tedî vodka Swêdiya heyî şaraba wan ewa wan dide ve divê rojkê em jî Swêdiya dawet bikin em jî vexwarina xwe bidin wan. Yê vexwarina wî çî dew e. Îca Swêdî ro dinin ber wan tije dew dike. Swêdî jî tedî araq dîtine tu avê bera nav de spî dibe. Îca Swêdî qedî araq çî filan îca vedixwin. Boy sohbetê ewê wan serê wan jî germ nabe dibe dîsa vedixwin Mahmûd dikê vedixwin ew dikê ew vedixwin îca feqîra ew nabin û zikê wan diwerime îca Mahmûd dipirse dibêje erê vê hûn vexwarina xwe ji çi çêdikin dibê bi Xwedê mast e û av e dibê wele we Av jî hermandî, maz jî hermandî ne tu vexwar. Ya em rokê li Kalîforniya ne zane. Dîsa Farsa şev çêkirinê Kurd jî tevê hene. Ya Farsa her êvar wek şev bêrkê cîkî pir xweş çêdikin. Wanî şaîrê wan, hunermendê wan, edîbê wan jî tên tedî helbesta dixwînin, şi'ra dixwînin. Îca koşakê ji wa çêdikin cihê weke qerala şaha û dora wî tijê şînayî keskayî filan dîvan. Îca ê min jî ne edeta min e wî cî ji min re hazir dikin tevî. Ne edeta min ez ew nakin Mehmûd kerema xwe tu wira rûne. Dibê xalo cî qeral ê te yî ne yê min e. Mahmûd kerema xwe tu ê de baş e em ê bi qeralê xelkê xwe bi zirar tunî. Îca dirû çû rûnişt dûr digot xalo Digot Xwedê tu ditirsi hinek te bikujin tu min dikişîn ew. Îca ji min digot Eliyê xemxwir. Digot hema kişî ji xwe dike ew ya ji te dora te însanê delal keçikê xweşik tên mêzeke sohbetê wan bike filan. Tu Eliyê xemxwir guh nadê her siyaset û huner û filan daxaf. Ya meseleyê xalo digot serê te êşandin jî keçik meçika. Digot Tu muzîka xwe bikî waran bişîn ser xalê xwe. Te û te û Fatoş Guney gotiye Mele Nesredînê Kurda ye. Erê. Cenazeyê wî jî bi rastî tabûta wî te dî. Tu çîroka tabûta wî zanê? Erê erê ne ez tiştekî wî dî jî bêjim niha yekî ewa wî çîroka wî gundikê dono xwendiyê. Erê. Ya dibê kek Mehmûd weleyî tu bimire em ê heykelê te çêkin. Dibê ya bira Ma çima ez bimirim heykelê min çêkin? Ez hîn sax im çêkin ez jî heykelê xwe bibînim ka çawa ye. Îca ez xwe re digot girê bê miraza. Digot xalo rojkê ez mirim. Xalo digot hege pêşin tu bimirê ez ê romanekî destanî ser te binivîsînim. Lê ez mirim tu yê stranê ser min bibêjî. Tabî min ji wê gavê de heta niha albûm çênekiriye yanî heye strana min çêkiriye. Îca Digot xalo ez mirim heykelên gava we çêkir tu xwedê dik bira. Ha destekî min wayîn rakirî bi, çavekî min girtî û yek jî vekirî bi. Û li binê wî jî binivisînin girê bê miraza bê mirad çû. Erê. Em Li ser ew kezî ya dawîn bêjim axaftina me ya dawîn bi telefonê bû. Îcar telefon bi dengekî girî û hezîn û du roj berê mir navîn. Qet li me napirsî, min got xêr e dîsa çi ye çi tune. Got wa îndî ez dimirim. Min got Mahmûd mirin pêşiya me hemû ya rojeke em ê hemû bimirin. Got na na îcar ez diçim ji binî yanî min got tu çûyî wekîlê silava be yanî dinya realîtekî dît ew kir wisa bi henek ji wê pişekeva wî bê. Got ya bi sala ez lêviyê bûm ya tu bimrî ya şivan bimre ez kitêbek ser we binivîsînim û ew nekir. Ez bimrim hûn ê çi bikin? Min got Ez niha pêşîn ji te re bêm, me nayim cenazeyê te jî. Got hema wisa? Min got erê. Got çima? Min got hin merivên tevşo mevşo kesê em naxwazin bêne werin cenazeyê te ez naxwazim. Dixeydî ji niha va bixeyde. Wala piçek dilê wî ma ew ku zanim heneke. Telefonê girt piştî wî min got paşê dixeydî feyda wî tune. Paşê ew kir telefon vekir got Ez zanim yanî wextê ez bimrim tu hewqa berkevî miheqeq tê werî cenazeyê min lê ku tu neyê û ku ez bixeydim go ilmê te kûr e gelo li dinya wî ya lî telefon ya mail heye em ji te re tiştekî bişên bê ez aciz im. Îcar ev ya axaftina me ya dawîn bû û ez jî hêvîdar im ku vê bernameyê me li ser Mahmûd kitê min têva nenivsand lê qene me piştî dehsaliya wî xwest wî bi bîr bînin bigihînin neslê nû. Nîşan da însanekî çiqas rengîn û dewlemend û welatparêz û Kurdistanî bû û yanî ciyê wî ew ke wî xuya ne ye di nav civata kurdî de. Xêra wî gihîştiye gelek kesa yanî li Swêdê alîkariya gelek gelek kesa kir û ji doza kurdî re jî bi rastî li gora zanîn û qabiliyeta xwe xizmetekî baş kir. Û bi wî şeklê han em wî bi bîr bînin. Ez bawer dikim ku nizanim ruhê wî niha li ku derê. Lê tim jî digo gotina te xwe ji bîr neke. Tim jî digo xalo digo ez naxwazim îxtiyar bim û bimirim. Naxwazim kal bûn. Ez digo ez li kala pîra mêze dikim dilê min pir dêşe, pir dişewtim wan. Ez dixwazim gênc bimirim. Rastî jî wer zû çû yanî. Kak Şivan. Gotina dawî em bidin te. Tu dixwaze stranekê jê re ser wî bêjî, dixwaze tiştekî, tu çi dixwazî bêjî? Ez dixwazim hûn vê programê bi Hekîmo biqedîne. Weko Mehmûd pir baş dixwend û mixabin xwendina min nedît wê pir kêfxweş bûbûya. Lema di stranê destpêkê dibêjim ji bo ser xatirê hevalê min ê hêja Mehmûd Baksî ez dibêjim ya ser xatirê Mehmûd ez dibêjim. Mixabin wî nexwend, min xwend, lê ser xatirê wî bû. Ez dixwazim programê viya biqedînim û ez dixwazim vî jî bibêjim, tiştê baş diçin şûn de, ji nav mirova bar dikin şûn de, mirov dibîne çiqwa tiştê baş mirov wenda kirî wê gavê. Ji ber ku gava heyî mirov qedir bigire da ku bêtir fêda xwe çêbibe, da ku bêtir mirov jê bigire. Ji ber wê awî Mehmûd Wextî de fahm nekir. Yanî her însan di hawayê xwe de baş e. Yanî yekî li ba Mehmûd pir derew bikira, te dî digot, Xalo jê bigere, ev derewê xwe pir xweş e. Ev bi nivîsê xwe xweş e, ev bi resmê xwe xweş e, ev bi strana xwe xweş e. Yanî civatek rengîn. Yanî Mehmûd vî tîpî hez dikir. Be wî hawî jî ew hemû rengîniya di wî de hebû. Îcar civat gava pêşketî bi rewşê fam bike, sosyal bi. Yanî viya tê digihîje. Ji ber wî wê wek Mehmûd îro li dinyayê mezintirîn him him lîstikvan in, him nivîskar in, him însanê qedirşînas in nava civata de. Lê mixabin civata kurdî di wî halî de bû, ew nebû. Bila Mehmûd ji bîr nekin. Ê wextê em bi strana Hekîmo em dawî li bernama xwe bînin. Spas ji te re jî mamosta Kendal re jî. Hêvîdar im programek ku bala xelkê ve bikişîn û kêfa wan bînin û û bîranîna Mahmûd Baksî di serê wan de bimîne. Gelek spas kak Şivan Perwer, gelek spas kak Kendal Ezan ku hûn heta vê derê hatin û me bi vê wesîleyê 10 sal di ser mirina Mehmûd Baksî re derbas bû me ew bîr anî. Belê, bi strana Hekîmo ku Mehmûd Baksî jê hez dikir û Şivan Perwer distrê, bi wê stranê em bernama xwe bi dawî tînin. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Li ser daxwazî û bîranîna hevalê min girê bêmiraza Mahmûd Baksî, Hekîmo ez jî ji we re dixwînim. Teyrê bazî. Wesmere bînî şîrê teyrê bazî. Wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê bo xatirê birîndara zêrê serê va pîrekan. Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min sakî tu yê bi zêrê serê me qayil bû qayil bû qayil bû wezê pêşkêşî hekîmê xwe kim rûkê henarî gerdena nazî wî de evdalim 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 nemînim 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 wer hekîmo birîndarê mala bavêm xedarê nejî. Were bêje hekîma Hekîm qurban tu yê quça melhemê ji wî alî bînî vî alî wî de yê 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 bînî vî alî tu yê dibînî birîndarê mala bavê min ser birîna xwe de kurd nalî de tu yê çêki merhemekê dilê evîndara ji tovê biyê ji koka dara dar kelêrê we esmerê bînî şîrê têrê barî Wesmerê bînî şîrê têrê barî Wemê pêşkêşî hekîmê xwe kin hal û malê dinê ji bo xatirê birîndara zêrê siyê van pîrekan Hekîm heger tu yê birîndarê mala bavê min saxî tu yê bi zêrê stûyê me razî bû razî bû razî nebû ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim cotê zerme mikê qerdaşê 18 salî wî de evdalim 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 nemînim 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 wer hekîmo.